Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi mebesta windakirin û qirkirina Kurdiyatiya herêmê êdî nav û nasnameya Kurdan têne guhertin. Keça bi navê Kurdistan ku ji aliyê rejîma Esed danpêdan bi navê wê hatibû kirin û bi fermî hatibû tomarkirin, navê wê ji Kurdistan di nasnameya nû yên ku ji aliyê grûpên çekdar ve têne der ji bo Gulistan hate guhertin. Li gor Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku Encûmena Xwecihî di dema nasnameya nû ji keça bi navê Kurdistan Hesen ya ku ji gundê Hesen Kilkawî yê ser bi navçeya Raco ve derxistiye, navê wê yê resen ji bo Gulistanê guhert. Heman jêderê tekez kir ku tevî çûn û hatina Kurdistanê di çarçoveya heyvekê de ji navenda encûmenê re, lê ew liv û tevger bi bê sûd û encam bûn, bi bihaneya ku pirsgirêkek di tora înternetê de heye û hîn jî navê wê nehatiye guhertin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê bang li rêxistinên mafnasî û mirovî kir ku li pêş kiryar û binpêkirinên wiha rawestin, nexasim doseya Kurdistanê da ku karibe navê xwe yê resen vegerîne û berdewamî di mafê xwe li gor yasa û biryarên danpêdakirî bîne. Guhertina navê Kurdistan ji bo Gulistanê bû cihê rexnê û bi şêweyekî tund û tûj hate şermezarkirin û riswakirin û banga destêwerdanê kirin. Li gor wan çavdêr û çalakvanan ku ya grûpên çekdar bi navê Kurdistanê kiriye, rejîma Esed ya nicatperestî û şofînî nekiribû.